Reqora min î nû qata 13. Heyla dîs ketim mala feqîra. Televîzyonek jî tune. Wî xwediyê xanî çi ehmeq e qorxiliq li hundirê malê xistiye. Çiqas ya wallahi billahi ya hiç derim de navîne nizam çi ji wê fenera xwe kir çiqas tarî ya Abu! Rûnahî nebine rûnahî wê mebehsin. Hırdı kûrî Ya ben Baba li birim naw. Abu! Hırdı kî çi li vedê Tu nabîne jî wekî te dizim. He? Erê rast e ez jî dizim lê belê cilê te naşibine yê diza Guluman mîra tu çawa ketî qeta 13 de hatî hindirû Ez ji pacê ketime. Mala bavê te xirab bibe erê wallah ser pişta te. Ya tu ji Xwedê natirsê ma tu ji bilindayê avayê jî tu natirsê ma mîra. Tu nabêjin ku piyê te bifîsqênîna wê piçê te bibîne weke guhê te. Na. Ey, Ez dizê carbe kirim ez xatim karim hilkişim qata bîsta jî. Ya bi şeref bi texmîna min tu ciwanî herek ew maskê derxe. Na na dibe ku li malê nexweş e be ez çima daxim. Huro derxe derxe derxe. Guru ka derxe derxe. Ya ha ha ha. Ha! Min nego bi şeref texmîna min rast derket. Ya bi şeref tu dizekî ciwanî. Ya piştî vî emrî pê de bi şeref gelekî dê ez teqewît bibim ez nikarim heme dizî. Na na apo estağfurullah teqawita çi? Haq nav aqa millet aqa kamera de tu pêlika hatî te bi qarta xwe derî vekir ana tu rûdinê. Ya ka min nede şermêlo. Ka were were were. Ka were kuna were were. Ê me bidî girtin. Rö rahat be ma mîra di vî hindir wî de ez bi vê malê ez baş zanim. Bi şeref xeweke wek ya va giran di heyatê de ti kesî nedîtî. Heta sibehê tu vî hindir wî tu daholê lê bidê ji xew şiyar nabî. Were rahat be. Ez zanim vêka tu tî birçî ka tê çi bixwe çi bexwe ez te re bîn. Uro were were. Tu 20 sale dikeve vî malê. Ê. Ez jî dibe çima malê de tişkî tune. Tu nabê ew kişa Ê. Na ez têrim. Ka beje wallahi. Wallahi têrim. Wallahi ka tê tiştekî. Uro ma mîra. Ya. Wallahi min rê de xwar. Uro tiştekî vexwe. Qehwekî. Bila bi şekir be an bê şekir. Bê şekir. Ser serê xwe ya. Cê alava jî zane ya. Ya apo ev dizê berê çi dikarê xwe de pisporin ya. Cê alava çawa zanî? Goro law ma ma ev çi ya ma vega anha hûn diziyê dikin. Goro di wextê me de heye. Bi şeref wextê ku ez ser teng û benga xwe nîne. Ez diçûm min mirîşk û elokê heft gunda min hemî didizîn min tanîn. Min hinek reng û rêwa diguheran û min tanîn orta bênderê gund de min didanîn û careke dî hemî min difirotine xwediyê wan. Navê te bixêr? Fikret lê ji me re dibêjin Fîqo. Fîqo? Ya Fîqo çi navekî komîk e. Navê min jî Seîd e. Wallahi pir xweş bir xwestin ku navê min biguherînin lê kirin û nekirin navê min e guherandin. Anha her kes min re dibêje Seîd. Çiqa guherî navê te. Xwedêkî Fîqo kar û barê diziyê çawa diçê? Ya apo qe nepirse. Beriya pandemiyê kar xweş bû. Lê ana kar qet nexweş e. Berê millet diçû tetîlê, diçû mêvandariyê. Mal vala dima em diketin hundir. Me nanê nîro li wir dixwar. Nanê êvarî me li wir dixwar. Piştî xwarinê me pif dikir xewê nîv saet cem ra diketin. Dûre me diziya xwe dikir û em derdiketin. Kuroma ya te beriya min ne tûy tişt e. Mal mîrat ez çom bi roja ez wê dê dima. Cilê min ê qirêj nebû. Min hemî têxistin, min tavetna çirçir makînesiyê, min dişûştin, min diraxistin û ez saeta em dirazan me nanê xwe dixwar tiştek jî nedibû. Tu nava malê tezî digeriyayî. Taziyê çi? Re taziyê çi? Ya xwediyê malê dolaba min divekir tijî qad wila taxivê xweşik bûn. Êdî min carna wila gurzê qerewata xwe jî min dijdan û em dihatin. Lê apo wek berê xelk bertek nîşanî diza nadin ya. Çawa nadin? Hela bisekine. Sosyal mesaj hat. Çi hat? Dibê dizê ji we mestir hene. Loma li kêfa xwe binêrin û jî diziyê bikin. Dibê diziyaga hûn dikin li ba diziya wan neqalkê zebeş heye jî. Tiştê hûn didizin jî ji xwe xelk dibêjin bira xêra miriya me be. Lê cê nav vala hiştiye. Dibê hûn fehm dikin ev behsa kê dikin. Peyama xwe. Yaw Fîqo, yaw ez te dimeyzênim gotinê te, axaftinê te, tu dişibihî wilo tehsîldara. Ew ew unîversîte unîversîte te xwendiye? Te kîjan beş xwendiye? Halkla ilişkiler. Xelkle ilişkiler. Ê mal mîra te xelkle ilişkiler xwendiye, tu xwedî dîplomayî, te zanîngeh qedandiye. Kuro yê ku zanîngeh nexwendî, dîploma wa tune, tew di wê rê de jî neçûna, aniha li ser welatekî rûniştîne çap lê dixwin û rast dixwin. Welatekî dimjê hemî têxine devê xwe de û leşê xwarê herê welatî. Apo, sohbeta te pir xweş e lê ez hinekî din ê bisekinim tê me bidî girtin. Divê ez herim. Yaw tu mêvanê min î, ne eyb e ne fêhêt e. Yaw me ji xwe şerm e. Fîqo, Bi Xwedê heta xana te nemeyzênim. Allah Allah. Ê hela ka lê bidî. Niyeta xwe bigire. Tamam. Nebêje. Destê xwe bêne ser vê kêlekê. Tamam. Çi bû? Way Fîqo can! Hey man mîra! Wellahî rêke dûr û dirêj e. Yanî ez bêjim hezar kîlometre tu bêjî 300 hezar kîlometre. Li vî alî hemî vîlla ne û li vî alî jî hemî erebê te ne. Di demeke nêz de tê pir dewlemend û zengîn bibê. Fîqo! Gidî tişta herî xweş. Şeref tu tê bibê şahê diza. Dizê diza! Riya te vekiriye here Fîqo! A ev pir xweş bû, te hêviyek pir xweş da min. Lê apo divê êdî ez herim wa bû sibe. Riman mîra ecele te çi ye? Rehet be. Yaw ma tu hatî ez de destevala çawa bişênim? Eyb e fêhê te ji min re yaw. Ez têm deqe. Tu dibê qey mala wî ya. Allah Allah. Aşka vî balî vê veke çi qismetê te. Destê te çi qas bike? Kalê bile Wî çi malekî feqîr. Du pel zêr û 5 milyon jê derketin. Apo malekî feqîr e ema ji bêrîka xwe de ez jî 5 milyon kî têximê. Bira xêra me be. Em herin têkevin malekî dinê. Viya deyn cihê wî. Were bi şerefî ku diz heram bin ser te re kuro mêr ser te re bin te re nîne na. Yaw tu çiqa dil bi rehmî gilî te 20. Apo bira xwedî xanî. Fîqo merhaba. Fîqo merhaba. Apo bira. Kuro Fîqo merhaba merhaba. Merhaba. Diskete mala me, diskete mala me, uçma da sekne. Apo hele. Diskete mala me, diskete mala me. Xaltî. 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 Tu teyare datînî. Fatim, rehet be. Rehet be, anha ez ê meselê çareser bikim qurbana çavê we. Fîqo, ev jina min e û ev jî mala min e. Erê Xwedê, Fatim, min dîsa fenera xwe ji bîr kiribû, ez ê herema ser îşê xwe. Ez heta ez li xwe vegeriyam, ez hatim ku wê Fîqo ketî hindir rû da. Mesele hat fehmkirin? Gere min ji rehetbûna te fêm bikira.